Wilayetên Yekgirtî yên Amerîkayê ragihand ku dixwazin hêzên xwe ji bo Sûriyê bêhtir bikin. Li gorî ajansa Reutersê, Rêveberiya Amerîkayê dixwaze hêzên xwe ji bo Sûriyê bêhtir bike û dixwaze bileztir serkeftinên xwe bi dest bîne. Naxwasim yên vê dawiyê li dijî rêxistina Daişê têk anîbûn. Li gorî wê nûçeyê ku hîn hurgulên wê belav nebûne, tenê agahiya hatiye belavkirin ku Wilayetên Yekgirtî yên Amerîkayê dixwaze yekîniyeke hêzên xwe yên taybet ku niha tenê pêncî serbazin ku di warê rawêjgariyê de kar dikin bêhtir bike ku dûrî hêlên robrûbûnên. Her li gorî wê gotgota gona hatiye piştrastkirin ku bêhtirkirina wê hêzê yek ji bijardeyên leşkerî ku Serokê Amerîkayê Barack Obama dixwaze li Iraqê jî pêk bîne. Ji aliyekî din ve Washingtonê ragihandibû ku dubare dixwaze hêzên opozisyona Sûriyê rahênan bike ji bo şerê rêxistina Daişê li Sûriyê bikin. Kolonel Steve Warren berdevkê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê ragihand ku programê vê demê di qonaxa yekemîn de ye. Tekezî li ser rahênankirina serbazan û dubare derbazkirina wan serbazan bo Sûriyê ji bo şerê Daişê bikin. Warren her wiha ragihand ku vê carê ne wek cara pêşî ye ku hevpeymaniya navdewletî yekîniyên taybet rahênan dikirin ku bi ser neket û dehan serbazên wan yekîniyan xwe bi çekên xwe ve radestî grûpên çekdarê İslamî yên li Sûriyê şer dikin kirin. Ji ber wê yekê vê carê tenê rahênankirina çend serbazên cuda cuda be û ne rahênankirina yekîniyan bi temamî be. Berpirsên Emerîkî di vê dawiyê de di daxuyaniyên xwe de radigehînin ku rêxistina Daişê rastî neserketinê di şerê gelek hêzan de li Sûriyê tê ku li Iraqê jî ji meha kanûna yekem ya sala bûrî de lawaz dibe naxwasin piştî ku bajarê Remadî ji dest derket û li Sûriyê jî bajarê Tedmûrê yê dîrokî ji destê Daişê derket li ser destê çekdarên rejîma Esed bi piştevaniya balafirên Rûsyayê.